Demsala çandiniya genim û ceh li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê dest pê kiriye. Cotkarên Cizîra Rojavayê Kurdistanê ev çend roj in ketine nava liv û tevgerê de. Mario ew yek ji cotkarên gundê Sêgira yê Dirbêsiyê ye. Ew her sal berî her kesî tovên xwe yên genim bin ax dike. Berê her tiştî em ji Xwedan dixwazin ku salekî bi xêr û bêr be. Ger îsal jî bi zuhayî derbas bibe, wê avdan ji genim bê feyde be. Li gorî Mario rewşa çandiniya herêmê sal bi sal paş dikeve. Ew dibêje, divê di aliyê mazot û pêdeviyên çandiniyê de piştgiriya cotkar were kirin. Divê piştgirî bi cotkaran re bê kirin. Rewşa wiha dewam bike wê kes nema çandiniyê bikin. Simat û dermanê ku derbasî herêmê dibin, tev de sexte ne. Niha tov li me belav dikin lê ew jî pir kêm e, têra me nake. Ji pirs û daxwazên cotkaran me berê xwe da Komîteya Çandiniyê ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Hevserokê Komîteyê Ahmed Silêman dibêje, di plana wan ya îsal de heta niha li ser asta herêmê bêtirî 4 milyon donim bi beşê avî û idî hatiye qeydkirin. 16,000 tenzîmên zîraî çêbûne û teqrîben zêdeyî 15,000 ton hatiye belavkirin, tov. Yanî heta niha gihaye derdora 4 milyon donim hatine xwe qeydkirin. Komîteyê eşkere kir ku wan îsal ji bo piştgiriya bi cotkaran re sîstemeke elektronîk ava kirine. Li gorî komîteyê wê her cotkarek bi awayekî rehet di riya vê sîstemê re bigihêje para xwe ji mazot û pêdeviyên çandiniyê. Weke tefîla programkî elektronî çêbû, em karibin girêdana hemû kantonê kantonê Bakur û Rojhilatê Sûrî û hemû komîtê çandinê girêdanek çêbibe hem sivikbûna pelga ser cotkar e. Kete planê de bo pêşgirtiya cotkar em karibin mazotê belavkin dema wê de yanî weke niha niha mazotê belavkirin. Sala par li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bêtirî 6 milyon donim bi avê û idî hatibû çandin. Lê ji ber hiksaliyê û nebûna alîkariyê tenê 128,000 ton genim ji cotkaran hat wergirtin. Di nava sê salên derbasbûyî de rêjeya wergirtinê ji 1 milyon ton daket 128,000 ton. Ev reqem jî bi tena serê xwe gelek pirsan di serê cotkaran de çê dike. Gelo wê îsal jî mîna sala par be?